Ana merheba silav û rêz. Kime selam se çawa se sewa em dixwazin dewleta me çî be em ê heqê xwe hilgirin em ê re'ya xwe bine xwe serketi gelê me bi timê miletê me se çawa se sewa. Ana wek tu dizanî pêşiya me hilbijartin hene hilbijartinên xwecihî ev hilbijartine çi hîviyê dide we? Gel cindî dide me. Em ê hindî bikarin hindî damleke xûna me hebe em ê ji ber de bin. Ah, em ê re'ya xwe jî bidin, em ê rihê xwe jî bidin, canê xwe jî bidin. Ana bi eve du döneman sê döneme li vê derê qayûma diavêjin. Ji derheqê qayûman de hûn çi difikirin? Qayma de, qayma de, qayma jî ev ka xwe dide. Bila nedin, çi re dide? Qayma he em jî bîna wan. Dewleta wan e, xwedî dewleta me hî dewleta wan çîte ye, hî dewleta wan başte ye, hî dewleta wan rehet e, heq nade. Heq nade me. Em Kurd in heq nade me. Be dema ku partiya hewe hate ser şaredariyan hûn dixwazin çi xizmetê ji we re bike? Em dixwazin hema çi xizmet rastî me hat ser milê me hat em hez dikin bikin. Ah, çi xizmet ser milê me bê em ê bikin. Be hûn dixwazin yên şaredariyê ji we re çi xizmetê bikin? Dema ku yên partiyê hatine hilbijartin çûne ser şaredariyan qayyum nehat bo hewe çi bikin? Êdî me re çi dikin kêfa wan e. Me divê ew jî destekê bine me, ew jî heq bine me, em heq bine wan bila ew jî bine me. Zoriyê me, miletê me, eqebayê me, dostê me, dijminê me. Ah! Be ku dinê çavê dost ku be yê dijmin jî bila birije bikevin pê te de. Ana be li pêşiya me hilbijartin heye, ji bo van hilbijartina kes diçin ser sandoqan, ji bo wa çi bangawaziyê te hene? Çi gotinê te hene ji bo kesên diçin ser sandoqan? Bide ser çawa em dixwazin hema bila çê be, bila heq be, bila dirust be bes e. Gelî me re bila cindî be bes e. Sekme nizanim. Ê baş e gelek sax bî spas. Xwatî te ser çawa.